Nivîskar, çi siyasetmedar, çi kesê sivîl. Bi boneya Roja Zimanê Kurdî ku 15 meha pênca di sala 1932. Bi boneya Roja Zimanê Kurdî em wek Yekîtiya Nivîskarê Kurdistan Sûriya me ahenga îmzekirina pirtûka nivîskarê Kurd Ezîz Xemcivîn me li dar xist. Pirtûk bi navê Zabêl Ez Ermenî me. 31 tîpên diyar pîroz bûne bi yek car, zaravayên Kurdî tev çareser bûne ticar. 31 tîpên diyar pîroz bûne bi yek car, zaravayên Kurdî tev çareser bûne ticar. Spas bona te, bo te Celale.